Tîpa Azadî ya Huner û Filklorê Kurdî yek ji kevntirîn tîpên hunerî ne hatiye damezrandin ku di sala 1973 de û li Şamê paytexta Sûriyê hatiye avakirin li ser destê Îbrahîm Bavê Mizgîn digel hemahengiya Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriye de û beşdar bûye di gelek ahenga de piştî penaberiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê dîsa Koma Azadî bi dest karê xwe yê hunerî kiriye li nava kampa Domîz û bi sedema nêzîkbûna cejna netewa Kurdî cejna Newrozê Tîpa Azadî amadiya xwe didê nîşankirin û birovayê xwe dike ji bo beşdarbûna cejna Newrozê ya ku li 21 ê meha Avdarê wê were lidarxistin li pêşiya paregeha Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriya li Domîz. Rastî ev yekê di du em birovatê xwe dikin, gelek birovata dikin. Ji ber xatirê Newroz rojekî pîroz e ji me Kurda re û em vî filklorê Kurdî em bidin xuyakirin ji milet re eno hê filklor heye û tiştekî kevin heye em ê nû bikin bicedidîn înşallah. Koma Azadî bi çend beşa karê xwe hazir dike, çi ji aliyên stran û dîlanên filklorî ji aliyên mezina ve û herwiha dîlanên piçûka û li gor nerîna wan goyê di roja Newrozê de van dîlana pêşkêşî penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li kampa Domîz bikin. Em bi hev di peşê mezina û ê piçûka ê dîlana em hazir in ji bo cejna Newrozê. Ev cejna netewî ya miletê Kurd em vê cejnê jî li hemû pîroz dikin. Weke mezina me çar beş hazir kirine, çar beşê dîlana ê filklorî, hunerî. Tevlî astengên ku Koma Azadî tê re derbas dibin, lê ew dibînin ku fera li ser wan ku karê xwe bikin da di roja Newrozê de hinek xweşî bikine dilê gelê xwe de û hinek ji penaberiya wan bikin xweşî. Bi rastî em gelek zehmetiyê dibînin û wexta em karekî dikin em ji wê derê têne dereke dûr ji ber em birovatê xwe bikin bi xed nezer an baran bê cew cew çawa bê em birovatê xwe dikin ji ber xatirê em Eyda Newroz dejneke gelek pîroz e em tişteke baş gelek tê de biqedimên ji va miletê xwe yê Kurd. Xwedê me gelek reqis hafiz kirine û me ji xwedê şeşa hefta hafiz kiriye. Û ez ketime Koma Azadî de dilekî ku ez Kurdistanê û fliklora Kurdî pêş bêxim û ta cîhan hemî pê bizanê me fliklorek heye û Kurd ser rûyê dinyayê hene. Fliklorê Kurdî yê ku bi sedên sala hatiye qedexekirin li ser destê dijminên Kurda û tenê di roja Newrozê de hatiye vejînkirin. Lewra komên fliklorî û roja Newrozê bi hev hatiye girêdan û li gor nerîna gelek ji xelkên ku Newroz ne xweş e bêye tîpên fliklorî. Ji nava Kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark. Yeah.